Êvar baş temaşevan û guhdarên Radyo Bûyer FM yên me dişopîn li ser pêla FM û hem jî yên ku me dişopîn li ser weşana me ya zindî Bûyer Erebî û hem jî pêla FM 103.5 bernameya Çirûskên Rojiyê xelekek din jî îro bi we re yê Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman îmam û xetîbê Mizgefta Farûq li bajarê Qamişlo. Em xêratina wî dikin. Êvara bi xêr bi Seyda bi xêratin. Xêr û silamet ser çavan. Guhdarên delal rojane mijarek tê hilbijartin. Ji xwe mijara me jî îro gelekî girîng e. Lê heger em ji bo hin nameyên doh jî em lêborînê ji we dixwazin. Dema me teng e û em hewl didin ku em karibin li bersivê we tev da bidin. Ji xwe pirsên ku doh hatin kirin û me nikarîbû me li cem xwe îmze kirin nivîsandine ji xwe û înşallah wî Seyda bersiva wa jî bide. Ji ber program gelek bi dû hev dijî hene em lêborînê ji we dixwazin hêvî min ku ev bername hûn sûdê jê bigirin. 429 101 ev numera telefona erdê yî ez bi hêvî min kesên ku bixwazin biaxivin di wê deh deqeyê dawî de em karibin em ê bersiva we bidin. Ji bo mijar ji hev veneqete hem jî di riya WhatsApp re tenê name 093 82 80 81 4. Di rêya weşana zindî jî re bûyer erebî komêntekê pirsa we hebe em ê seyda bikin înşallah wê bersiva we bide. Em dest pê bikin mijara me ya îro girîngiya nimet dana Xwedê ku didime di ola îslamê de û parastina wê ew tiştên ku nimetê ku Xwedê danime û hem jî mirov îsrafê neke yanî destbelaya zêde bi erebî dibêjinê de îsraf. Gelo wateya îsrafê çi ye hem jî îsraf di çi de heye em karin bêjin cudabûn di navbera wê û tevzîrê de çi ye gelek pirs hene em ê ji seyda bikin lê destpêkê de em dixwazin nas bikin di ola îslamê de giringî mekaneta nimetê di ola îslamê de û parastina wê na. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Evdalus salati ve temu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xwedê Teala taata we û temaşevana û guhdara teva Xwedê Teala qebûl bike rojiya wana. Taban insan Xwedê Teala wextê ku nimet dayê de ev nimet emanet e. Xwedê Teala çi tiştê day insan wê yanî ew insan mesûl e serê. Mesela Xwedê Teala dibêje inne sem'a wel basar wel fuade kullu ulaike kane anhu mesûla. Mesela nimeta basar daye te çav, nimeta guh daye te, nimeta yanî gav û lebta te û heme heme insan ser muhasebe yanî roja qiyametê. Ana insanê kor Xwedê Teala nabêje çima mesela nazra heram mesela. Ji ber ku bil asl nedaye. İnsan Xwedê Teala dibêje weleqed kerremna benî Adem. Ev aqil Xwedê daye de yanî ji bo xatirê cuda bike û ferqîtiyê bike neqabîna heq û batil de. Fe insan muhasebe menat teklîf dibe eqle. Ana insanek nexweş e yanî dîn e. Em bêjin dîn. Ew eywa ew bi xwe heqîqeten ê dîn yanî em bêjin dîn ew ne nexweşî ye. Xwedê Teala yanî nedaye de. Ema ê dîn dibê ew ê ku heqiyê bibîne û nede pey heqiyê ev dîn e. Ema ev ne weke dibê mutexelif eqliyen em nexweş e yanî merîd eqliyen e yanî. Fe Xwedê Teala muhasebê bi wî kesî re nabîne ê ku eqil nedaye de çima sibe te wilo kir te wilo kir nabêjê de roja qiyametê. Ji ber ku ya Rebî bibe te eqil nedaye bo min ez veqetênim yanî xeletî ji û şaşîtî ji rastiyê. Fe çi tiştê ku Xwedê bidê însan ew ni'met Xwedê Teala wê muhasebayê ser bike. Xwedê Teala dibê wema bîkum min ni'metin fe min Allah. Xwedê Teala di Quranê de dibêje, Thumme letus'elunne yewmeizin anîn ne'îm. Wê pirsa me were kirin ser çi ni'metê ku Xwedê dayî me wê Xwedê Teala wê pirsa me jê ser bikî. Xwedê Teala dibêje, Wellezîne îza enfeqû Taban dînê me dînê î'tîdalê ye, dînê wesatiyetê ye. Weke dibê tewazun di hemû tiştî de. Xwedê Teala dibê wekezalike cealnakum ummeten wesata lîtekûnû şuhedaa alen-nas ve yekûne resûlû aleykum şehîda. Fe ummeta wesat divê wesatiyet di hemû tiştî de bê. Meselen di meselê infaqê de. Taban ev mesele îsrafê bêhtir tê girêdan bi bi meselê infaqê û xwarinê wan e ema manî dî jê hene weke wê merwerê. Xwedê Teala dibêje wela tec'al yedeke mexlûleten îlâ unuqîke. Ev hereke henê Mesela tiştek bi te re bê û tu naxwazê kes ji te bistêne tu wilo dikê. Ev hereket el hirs, hereket el hirs ala el mal ew tiştê bi te re. Wela tebsutha kull el bast. Yanî ne wilo û ne wilo. Feteq'ude melûmen mehsûra. Fe wesatiyet Xwedê Teala dibê wellezîne îza enfeqû lem yusrifû we lem yeqturû. Ne bi zêdebûn û ne bi qesîsî. Yeqtur qetir ji Kêmayî yanî kêm dike. Ve kane beyne zalike qewama. Yane qebîna her tika de yanî tewessut. Yadî Xwedê Teala dibêje hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam yanî dîne me çiqasî wilo herîsa ser mesela eno israf çênebê dibê la tusrif welew kunte ale nehrin carin. Yanî ku tu ser çemekî Çemek, çem diherikê û tu werê ji wê çemê tê destmêj bigirê, zêdey zêdeyî heddê wê na nebe. Me'no ew çem diherikê, ew av wê vegerî wî çemî, bes çi ev terbiyet e. Dînê me me dielimênê ino em I'tidal, em hej ni'metê hebin. La tusrif welew kunte ala nehrin carin. Xwedê Teala di Quranê dîsa dibêje, Qul men harrama zînetallahi elleti exrace li ibadihi we't-tayyibati mine'r-rizq. Yanî ne haram e. Bixwe yanî ni'metê bere Xwedê Teala yanî hijê dike ku esarê ni'meta xwe ser ebdê xwe bibîne. Daye te li xwe kêm neke. Bes bilmuqabil jî Zêde jî neke yanî. Li ber Xwedê gotî we kulu weşrebu negotî. Kulu weşrebu wela tusrîfu. Ev dibêjin di tib de dibêjin dibê sêrbê tib di vê ayeta Quranê de ye. Sêrbê tib. Kulu weşrebu wela tusrîfu. Innehu la yuhibbul musrîfîn. Meselen ana nexweşiyê ku li dinyayê peyde dibin, meselen daxt Bêhtir ji meseleyê wek xwarinê û dohn û weke tu bê şorbûna zêde ew sikerî meselen ev exlebê nexweşî ye yanî eger em îltîzamê bi vê ayeta Quranê bikin ev nexweşî îro li dinyayê bela dibin exlebê we wê nebin. Kulu weşrebu wela tusrifu innehu la yuhibbu El musrifîn. Fe Xwedê Teala hij kesê musrif nekiriye. Amîn ya Reb. Seyda ji xwe em behsa îsrafê dikin û ew heger em bêjin bi kurdî kesekî destbela lê ya zêde destbela be. Wateya wê na çi yê? Gelo îsraf di çi de tê? Yanî mirov bêje yanî tenê bi mal tê yan jî bi tiştin di tên yanî? Taban israf yanî me fêm kiriye eno bes di meselê pera de yanî yek perê xwe xwitê ku weke tu bê ne dirêke meşrû re ew ne dirêkî feyde jê re ev tenê israf e. Ew israf di xwarinê û avê de yanî eno zêde bi zêdebûn. Taban ev ne israf e bes gelek wecihê dî jî ji israfê re hene. Meselen gunehkarî. Belê. Gunehkarî însan yanî em pêxember dibêje aleyh selam dibê kullu bnî ademe xetta hemû însan gunehkar e we xeyrul xettaîne ettewabûn fe însan heme gunehkar e welakin hinek hene yanî gunehê wa zêde ye yanî ferq heye yanî gunehê biçûk û gunehê mezin gunehê hindik û gunhê pir û gelek. Fe ji ber wilo Xwedê Teala wextê ku dibakê hingî rehma Xwedê zehf e û hingî yanî nahêlê ku ebd emelê ji Xwedê û rehma Xwedê qut kê û deriyê tewbê li pêşiya wî nayê girtin, Xwedê Teala dibakê wa kesê ne bes gunehkarî kirine, dibêje, Qul ya îbadiyellezîne esrefû ala enfusîhim. Israf kirine di guneha de. Yanî weke dibê bi zêde guneh kirine. Ji ber ku li vir meselek gilkî muhim heye. Di mesela tewbê de însan wek me gotî heme gunehkar e. Fe wextê ku însanek gilkî gunehî hebin ev na çêbûye û di meselê eqîdê de gilkî çêdibê. Însanek gilkî gunehî hene fe meselen di lehzekî de wilo Aqlê aqlî ket serê wî de ew Xwedê hat bîra wî dixwazê vegerê. Li vir şeytan wê weswesê jê re çêkê. Wê bê hû me tike wê Xwedê me heye ku ji te re va gunehê te, te filan tişt kiriya û vêca tiştê yê xirab tê nê bîra tiştê ku gelek mezin kirine yanî. Meselen zîna, şurbul xemr, te filan tişt kiriya. Xwedê Teala tu carî ji te re efû nakê. Fe ev na. Ev esraf kiriye ser nefsa xwe. Welakin ruxmî wilo Xwedê Teala di bakiyê de, Qul ya ibadiyellezîne esrafû ala enfusihim la teqnetû min rahmetillah. Fe dibe ulema dibêjin dibê dibê el-zenb leyset musîbe. El-musîbe leyset fiz-zenb. Leyset fiz-zenb. El-musîbe en te'teqide enne zenbeke a'zamu min rahmetillahi azze ve cel. Musîbe di vir de ye. Aha ku te ku te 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 nas kir ino te îtîqad te çêbû ino gunehê te ji rehma Xwedê meztir e, di vir de musîbet e. Ema gunehkarî em hemû gunehkar in û deriyê tewbê vekiriye. Yanî israf Xwedê Teala kiriye ji ji yanî ji sifatê kufar e. Xwedê Teala dibêje we kezalike neczî men esrafe. Welem yu'min bi ayati Rabbihî. Kezalike neczî men esrafe welem yu'min bi ayati Rabbihî. Îman, bawerî neanî bi Xwedê, bi ayatê Xwedê, navî kir, israf kir yanî. Xwedê Teala ser Firewn gotiye, Inne Firawne le'alin fil ard we innehu leminel musrifîn. Firewn kî bû? Ew ê ku digot Ena Rabbukumul A'la. Fe israf kir yanî di di weke dibê taxî bû lê israf kir di wê toxyana xwe de, di wê tekebbura xwe de, di wê weke dibê istibdada xwe de, di wê diktatoriyeta xwe de israf kir yanî zêdeyî weke dibê zêdeyî kesê dî. Fe yanî israf di gelek tişta re tê gotin ne mesela xwarin û avê tenê ye yanî. Bi rast. Seyda bêjin girêdan di navbera niha di di zimanê erebî de dibêjin daimen gotina îsraf û tebzîr bi dû ditê yanî îsraf û tebzîr îsraf û tebzîr gelo cudabûn di navbera wan de wateya her duwa çi ye yanî? Erê wek te got ino yani daimen dibê israf û tebzîr belkî her du ne ne di cihê xwe de tê îstîmalkirin yanî ev gotina israf û tebzîr yanî ew bi xwe yanî tiştê wa digihênê hevdu israf û tebzîr her du di meselê infaqê de di meselê yanî xerckirina zêde de yanî ew kirîna tişta bi zêdebûn ev yanî ew meselen Ni'metekî tu bavêje tu guh nedê ni'metê, ni'met qîmetê ni'metê li cem însankî nebê dibê israf û tebzîrê dike yanî. Ma ino yanî cudayî heye yanî ferqîtî di neqebîne dibêjin teban hinek ulema gotiye el israf yanî mestir e ji mesela tebzîrê yanî. Fe dibêjin ji ber tebzîr ji çi hatiye? Gotina tebzîr ji zimanê erebî de wextê xwe Teala dibêje, Innel mubezzîrîne kanu îxwaneş-şeyatîn ve kaneş-şeytanu li rabbîhî kefûra. Fe dibê tebzîr ji cotkar, fellah, wextê tê dirajê bizrê xwe û tavêjê. Weke dibê bi erebî dibê dibê yebzur. Yebzur el-ard. Yebzur el-ard a. Wî bizrî bela dike. Fe ji tebzîr ji vir hatiye. Ke'enno ê ku yanî tebzîrê dike ê ku yanî ev israf. Guneha û şaştiya û. Yanî ke'enno malê xwe weke tu bê bela dike. Bê bê wecih menfeetê de, bê feyde yanî. Ji ber vê yekê. A. Ema israf dibêjin ferhtir e ke ke luxet ke luxe mana luxewî yanî ziman de ferhtir e israf. Welakin ulema dibêjin dibê tebzî israf di di diriya helal de. Meselen em ê bêjin tê xwarinekî ênê ji mala xwe re meselen. Kîlok besî te ye, te çû du kîlo anîn, sê kîlo te anîn. Ev zêdebûn e, ev bêjne de îsraf. Ema tebzîr, însanek karê herê meselen xwarinekî bênê mala xwe bixwe ew zarokê xwe bixwe. Çû metamê û hevalê xwe birin û deverekî yanî gunehkarî tê de hebê û weke dibe pişaşîtî. Fe ev na, ev tebzîr e. Fe îsraf dibe di helal de ye û tebzîr di heram de ye. Ev ev elaqet û cudayî di neqebîna îsraf û tebzîrê. Belê. Ji bo çi Seyda yanî vê pirsê karin bikin yanî dibêjin wisa Xwedê yanî em bêjin şedidandiye, nihandiye, ekidandiye, tekez kiriye ku mesela serf nû zêde serf bikin yanî îsraf. Ji bo çi? Çi mesela wê ye? Yanî şer'a Xwedê Teala di ayetê Quranê de wek ana ev ayetê me gotin ser israfê, ser tebzîrê Xwedê Teala yanî kiriye ixwan şeyatîn ew kesê ku tebzîrê wana dikin. Gelkî şidandiye Mamosta Îmad tiştek heye aniha li dinyayê tevî îro alem di mesela iqtîsadê dinyayê de dibêje el emn el gîzaî. Te bihîstiye yanî ev mesela el emn el gîzaî. Isla Islam beriya 1400 salî em elimandina el hîfaz ala el emn el gîzaî. Çawa? Yanî beriya ku ev manzûmatê iqtîsadî derkevin û ev nazariyatê iqtîsadî û rasmalîye û îştîrakîye û ev heme derkevin, Îslamê wextê ku dixwaze ku însanê misilman ew mujtemaatê misilman hîfazê ser ni'metê xwe bikin, ser serawatê xwe bikin, ser xêratê bajar û weke dibê erdê xwe bikin, ev weke dibê emin gîzaî, yuşekkil indena emin gîzaî. Dibe ji ber wilo di Îslamê de la xeyre fî ummetin la te'kulu mimma tezra we la telbisu mimma tesna. Fe di ev mesela îsraf û tebzîrê Îslamê gelkî ser şedidandiye ji bo Aniha aniha dinyayê de meselen niha dibêjin piştî meselen wilqa sal em ê bikevin di mişkila avê de. Aniha ne dinya îro sîraha heme ser neftê û ser gazê û ser petrolê û ser îla axîrî. Taban îslam dibêje me hîfaza ev mewardê ha divê mujtemaatê îslamî ew dwelê îslamî hîfazê ser va bikin şuûbê xwe re. Yanî meselen teqnînê meselê teqnînê de meselê kehrebê. Temam. Ev heme girêdayî ye bi hevdu ve. Fe ji ber wilo wextê ku Îslam dibêje me îsrafê û tebzîrê nekin û tiştê zêdebûn nekin, ew hîfazê ser efrada dike, ser mileta dike, ser mujtemaata dike û ser kiyanata dike yanî. Fe ji ber wilo teşdîd kiriye ser mesela ino îsraf û tebzîr çênebe ji ber ku wextê ku Yanî bi zêdebûn çêbû wê wê ew hedir taqat çêbibin febitalî ev mujtemaat muerred in sibe ji tiştê xirab re yanî mesîrnî mesîrnî ne baş werin pêşiyê. Belê rast e. Sedemên îsrafê Seyda esbabên wê na çi ne? Taban esbabê îsrafê gelek hene. Hinek ji wan em ê bêjin yanî însan wextê ku di bîetekî de rabû bê bî mane ino em karin bêjin terbiyet yanî tewcîh yanî min çîroka ku lo xweş xwend gelek wilo mexze û mane tê de hebû dibê xortek hebû daîmen yanî camia xelas kiribû û weke dibê dixwest biwesfê Bavî ala tûl ew diwecehand, wilo bike, wilo neke, wilo bike, wilo neke, wê rehkê bitefêne, wê henefiyê bere av jê newê, wê wilo bike. Fe aciz dibû. Yanî ev wilo israra bavî ne li ser. Fe dibêje, dibê carkê şerîkekî îlan kir ino ino musabeqek heye Xort na dixwaze ew xirîcê cam'a dixwaze ê ku biqedimin. Felmuhim dibê gelek çûne ew jî çûye dibê wextê ku ketiye kerîdorê de derî vekiriye derî li pey xwe wilo girtiye. Dibê hatiye meyzandiye av henefîk heye wilo av jê diniqutê. Ne şixulê wî ye di ber çû rabû ew henefî girt. Çima tewcîhatê bavî hebûn. Ew ew terbiyet Terbiya li ser xwedî bû. Perwerde bûbû ser vî tiştî yanî. Ew henefî girt. Meyzand wilo dewin zêde pê xistîne destê xwe li kepsê da diriya xwe re tefand. Teban li vir çi ye? Li vir ev hemû kamîra tisewirênê. Kamîra munteşir in û tisewirênê. Heta çû cihê musabeqê. Wextê ku derbas bû Rasen gotinê de got walla ê musabeqê necihî tu yî. Got kayê we musabeqe ji min re çênekiriye. Hê ez îxtîbar nebûme. Got ev îxtîbarat ev tiştê ku tu tê re derbas bûyî ew mihetat ew îxtîbarat e bû. Ino gelo tê hîfazê ser yanî şirketê û weke dibê mesleha şirketê û mewaridê şirketê bike. Mana tu tê tê sibe tê herîs bê ser şixulê wê û karê wê jî. Fe elmum dibêje dibê yanî ji kêfa gelekî kêfa wî hatiye ji ber ku ji zû de li hêviya yanî tewzîfekê bû tişkî. Fe heta vegere heye malê gotin gola bavê te miriye, wefat kir. Fe xwest ino bêje bêje bavê xwe ino ew terbiyeta te vala neçû yanî ew bû sebebê yanî deriyê min ê necahê û seadetê yanî. Taban heger çîrok weke tu bê weke tu bê ne heqîqî bê jî yanî muebir e yanî. Mexzek jî heye. Fe fe ev israf yanî terbiyet e. Hê di malê de wextê ku tewcîh hebe dibêje el el tedbîr nisful meîşe. Mişkila me îro di em mezene Xwedê Teala dibê wema min dabetin fil ardî illa alallahi rizquha. Mezê Xwedê Teala wê rizqê dibê Seyidna Mûsa carkê gote Rebbil Alemîn Kelîmullah bû bi Xwedê re dişexilî. Goye ya Rebbî got çilo rizqê vê qa elemê tu didê, va qa mexlûqata va. Dibê ya Mûsa ew darê wî ê pê re ê mucîza wî got ka li wî kevirî xe. Dibê latek mezin bû dibê li kevir de dibê kevirek di nava wî latî de derket. Dibê ka lê de dibê kevirek piçûktir derket ka li wê nade dibê meyzan di wa kurmikeke di wir de wa tiştekî dixwê. Got meyz ya ya Mûsa got ew xwe ew Rebbê ku yanî ew kurmik rizqê wê şiyandiye wê rizqê hemû îbada bişiyênê. Mesele mişkile ne di mesela riziq de ye. Mişkile di hîfazê ser wî wî rizqî wê neîmê de ye. Fe gerek em di malê xwe de xaseten wek niha doh mesela temayiyê û mesela wed'ê meîşî ê îro em tê de yanî tê de dibînin gerek em xwe perwerde bikin, xwe terbiyet bikin ser ino em hîfazê ser ni'metê bikin. Ma'el esef ana gelek cara meselê nan, nan yanî nan weke tu bê ebsat muqewimat el heyat e. Yanî mada reîsîye di xîzayê me de yanî di xwarina me de. Yanî bere bere zêde neçê. Yanî çima em ê hişk bikin û çima em ê bavêjin û çima em ê yanî bi hişkbûn bifiroşin. Çima ez gorî xwe ez nayênim û ez yanî zarokê xwe ez yanî terbiyet nekim ino xisar ber neçê. Ev na tiştkî besît mîsal em tênin yanî. We hakeza. Feş sebebê ewil ino neş'eta ku însan tê de dirabê. Wextê ku elimî bê ser bitritiyê û ser weke tu bê ino qîmetê ni'metê li cemê nebê wê îsraf û tebzîr çêbibê. Ev sebebek e. Sebebê diduwe ê ku ferehî dît piştî tengayiyê. Weke em bi kurmancî em bi sêwiya dinya nedîtî. Wilo ewam dibêjin. Dibê sêwiya dinya nedîtî. Yanî nebû û dît ji nişkê ve. Fe fe niza yanî wê wî malî ew meselen xaseten di va zirûfê herbê de ev tuccar el hurûb dibêjin. Ê ku feqîr bûn tişkî wan nebû îro wed'ê wan xweş bûye bi melayîna dişexilin û ehdes seyarat siwar dibin bê te'b dîtine. Fe weke dibê israf û tebzîrê dikin. Fe fe Xwedê Teala dibêje fe ebşîrû ew pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam dibê fe ebşîrû we emmîlû ma yesurrukum fe wellahî mel feqr exşa aleykum welakin exşa aleykum en tubsate dunya kema busitet ligayrikum ew ala men kana qablekum fetenafesûha kema tetenafesûneha fetuhlikakum kema ehlekethum. Wê herê helakê yanî ev mujtemeyê ku hîfazê ser ni'metê nekê û îsraf û tebzîr cemê hebê wê herê helakê yanî ti musteqbel ji wî miletî re ji wî şe'bî re tune ye. Ya sebebê sîya jî ji mesela îsrafê yanî ino esbabê îsrafê Dostaniya hevalê ne baş. Hevalê Rîfaq su yanî gotineke erebî heye dibê sahib sahib. Îro wê te meselen bibê deverek ne baş. Xaseten îro belkî firsete em behs bikin ino xor tê me îro muarid in ji gelek tişta re. Yanî em dibînin ji me re tê gotin ino meselen hevalê ne baş wê bigihînê de meselen wê hebikekî bidinê de. Bîkon tişkî ne baş e, muxedîrat in. Carek, du car, sê car eva ew kişand. Ev ew xort ji ku dirê mabê wê çê ji ehlê xwe dizê wê bi yanî ev na ji min re hatiye gotin berî çendekê yek hat cem min got go go kurê min heta min dihedidênê û moke dibê min îbtîzaz dikê ino ji bo ez pera bidimê de mebalix 20,000, 3000, 50,000 heta 100,000 ji ber ku giha hevalê ne baş fe ev malê ha Weke tu bê nediriya durist de û baş de diçê. Fe elimî îsraf û tebzîrê û sibe wê wî bibê helakî. Yanî sibe min gotiye de ku tu nediye de sibe wê diziyê bikî. Sibe wê kuştinê bikê divê wî wî ya pera bênê ji bo xatirê fe hevaltiya ne baş heya we jê hebê yanî. A çara em gafil dibin ji qiyametê, ji roja axiretê em gafil dibin. Ji ber wilo em dikevin di şaşîtiyê de. Mesela Xwedê Teala dibêje em hasibtum en tedxulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezîne min qablikum messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u ve zulzilû hatta yeqûle'r-resûlu vellezîne âmenû ma'ehu elâ metâ nasrullah elâ inne nasrallahi qarîb. Yanî dibê yanî fikir hûnê hûn yanî hûn dibêjin hûnê wilo bi hesanî kevin cennetê de. Yanî divê pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam dibê ixşewşînû. Wetema'denu fe inne ni'ame la tedûm. Xşewşîn û yanî weke dibê bere Bitirsin, ber ji feqîriyê yanî ino dibê dewamul hal minel muhal. Hal ti carî wilo namênê. Meselen berî aniha meseleyê yanî beriya vê herbê û ev deh salê em tê re derbas bûn yanî me qîmetê ni'metê me nizanîbû. Di vir de me'elesef em ana di tengayiyê jî derbas bûn me'elesef heta niha hê em xweşik, em qîmetê ni'metê em nizanin û em hê weke dibê bi zêdebûn îsraf û tebzîrê dikin. Belê. Seyda ji xwe em hêdî hêdî jî zê guhdara bînin bîrê ku em nêzî dawiya programa xwe jî dibin pirsên guhdara jî hene û yê temaşevanan jî hene. 429 101 numra telefona me ya erdê yê WhatsApp 093 82 80 81 4 weşana zindî bûyer erebî. Em jara xwe bi dawî bikin em ê bersiva pirsê we jî bidin. Em bên encamê wê netaicê wê tiştên ku ne baş jê dertên ji israf û destbelaya zêde. Belê, teban beriya mesela yanî netaica wan e em behs bikin netaicê israfê teban ekîde netaicê ne baş bin. Nuqta gelek muhim heye yanî me behs jî kir û em ê biekdênin serê mesela tedbîrê. Ino daîmen di malê de divê yanî serekek hebê, qiyadek hebê. Yanî Xwedê Teala dibêje Er-rîcalu qewwamûne alen-nîsa bîma feddelallahu ba'dahum ala ba'd we bîma enfeqû min emwalihim. Qîwamet ji zilam re ye, yanî dibê bîma feddelallahu ba'dahum ji ber ku sîfatin bedenî ew fîzyolojî li cem zilam hene ne wek li cem pîrekê ne. Meseleyê tehemulê û sebrê û xuşûnetê û yanî barê giran û mesûliyetê zehf û ev na ev ji ber wilo û ya di duwa sebebê qiwameta ku Xwedê qiwamet kiriye destê zilam de ji ber ku ew mulzem e û mecbûr e şer'en ino ew infaqê bike. Femazal wextê ku zilam ew infaqê dike teban aniha bêhtirê mala yanî meselê iqtîsad weke carna wilo wextê dibê meha me diwezeyên di aîlê de pîrek çi dibê wîzaretil iqtîsad dibê. Yanî ew tedbîra umûra dike. Meselen kirîn û xwarin û vexwarin û îla axirîhî meselen mêvanek hat yanî diyafê û ev na ev temam belkî zilam nizanê çil mal heye wele nîna a wê ê malê tiştê hebe wê bixwe ema bêhtir ji pîrekê. Welakin wilo jî ji zilam tê xwestin ino Kullukum ra'in we kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Fe divê teawun hebe di neqebîna jin û mêr de, neqebîna zilam û pîrekê de û zaroka taban wek me gotî terbiyet bibin ser vê vî tiştî. Xwedê Teala dibêje ya eyyuhellezîne amenû qû enfusekum we ehlîkum nara weqûduhen-nasu wel-hîcara. Aleyha melaiketun gilazun şidadun la ya'suna Allahe ma emarahum we yef'alune ma yu'merun. Fe ji zilam tê xwestin negotiye nefsa xwe tenê biparêze ji agirê cehnemê gotiye xwe û zarokê xwe, Qû enfusekum we ehlîkum. Fe ev nuqte gelek muhim e yanî ino meselê tedbîrê û meîşetê û meselê tewcîha durist yanî. Taban ji netaicê yanî israfê û tebzîrê wane ewelen ino wextê ku israf wek me niha kêlîka dî me got ev qaîdek ev gotina Rebbil Alemîn qaîdekî sihî ye. Kulu weşrebu we la tusrîfu. Wextê ku însan zêdebûn yanî pêxember dibêje aleyhî selatû weselam dibêje Di meselê xwarinê û avê de dibê bi zehfîtî nexwin. Fe în kane labud fe în kane labud yanî tê bixwê tê bixwê fe thuluthun li taamike we thuluthun li şerabike we thuluthun li nefesîke yanî biqesmêne xwarin, av, hewa. Ev tiştê ku însan qiwam qiwam dibê serê ew weke bê heyata wî pê ve girêdayî ye. Fe biborin mesela deng. Fe wextê ku zêdebûn çêbû wê ew zêdebûn wê bibe nexweşî weke me got aniha bêhterê nexweşî ye ji meseleyê zêdebûnê. Hine wele şekir zêde dixwê. Ew xwê zêde dixwê daxit pêr çêbû. Meşakilê dil pêr çêbûn. Ji ber dohnê zêde dixwê weke dibê meşakilê dil pêr çêbûn. Însîdad şerayîn pêr çêbûn. Fe ewelen ji netaicê îsraf û tebzîrê ino yanî bedena xwe diaridênê ji ji nexweşiyê re û ji ya helakê re. Ya duduwa wextê ku însan zêde yanî dixwê dilê wî hişk dibê. Weke dibê xilza pêr çê dibê. Çima nê dil hişk dibê? Aniha di Remezanê de însan wextê ku rojî digirê dilî tenik dibê. Yanî weke dibê bêhtir mecaletê xêrê li pêşiya wî dibe bin yanî. Bêhtir dixwazê daxwaziya xêrê û qenciyê li cemê pirtir dibê. Çima nê? Ji ber ku dûrî xwarinê ketiye. Mesele hemî girêdayî ye bi meselê yanî xwînê û wana weke dibê di cisim de fe rexba wî li qenciyê bêhtir çê dibê. Çima dûrî xwarinê ketiye. A yanî dibê gotine Seyidna Dawud aleyhîsselam dibê gotinê de got tu melikî ser erdê tevî tu û tu rojî digirê. Seyidna Dawud rojek bi rojî bû û rojek fitar bû. Fe got, Got exşa en en eşbe'a fe ensel ca'i. Exşa en eşbe'a fe ensel ca'i. Fe rojek rojî digirt û rojek fitar dibû. Fe ji bo dilê ne yanî tenik bimê. Ya sisiye xumûl el fikir. Yanî heta însan wextê ku zêde dixwê heta medarikê wî na tên girtin yanî. Dibê el fati el batine tezhebu el fatine. Yanî fatine aqilmendî yanî. Wextê yek wurê xwe da ber xwarinê û zêde xwar heta tefkîra wî kêm dibe yanî. Ya sisiye weke dibê tiştê xirab li cemê xuliqênê ew teherikênê yanî newaz'ê şer û nebaşbûnê li cem wî însanî çê dike îsraf û tebzîr. Ji ber wilo pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam dibê ya me'şere şebab men îsteta'a minkumul ba'ete felyetezewwec we men lem we men lem yesteti' Femen lem yestati' fealeyhi bissewm feinne ssewme lehu wica. Bi mane yanî ê ê ku nikaribe rojî bigirê ji bo neçe nekeve şaşîtiya û xeletiyê de ber rojî bigirê ew rojiya wî jêr dibe wîqaye. Wîca bi mane eno paristin wîqaye yanî. Ji netaicê wêna jî sibe wê muhasebe bibe. Fe ji ber lo pêxember dibêje aleyhi selam bihasîbû enfusekum qeble en tuhasebû we zînû e'malekum qeble en tuzene aleykum. Sibe ew ew ni'met tê muhasebe bibe li pêşiya Xwedê Teala. Thumme letus'elunne yewmeizin anin ne'îm. Fe ji ber lo divê îsraf û tebzîr nebe. A talî ew Xwedê Teala hij ê musrif nekiriye. Xwedê Teala dibêje innallaha La yuhibbu el musrifîn. Barakallah bikum Seyda saeta we xweş. Ji xwe pirsên me jî hebûn do. Nizam eger dema me jî hebe çend deqek bi mermayî em ê wan jî bersiva we bidin. Pirsên hebûn înşallah ku ew li me guhdar dikin. Ji xwe Seyda jî cem xwe nîvisandin wê li wa jî vegerîne. Bavê Ronak jî dibêje sedeqe yanî an jî fitre bin ya zarokê xwe bê ku bê ku ew min biwekilînin Bi rastî nameya wî çû em hêvîn ku karibin belê kirin. Wadih yanî enha fitra ew zilam însanê ku înfaqê dike mesrûfê li ser malê dike ew mesûl e ser ya timama derxê. Welakin li vir ê çûçik ê dûnel bulûx Ew ne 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 hacet hacet tune ye ku iznê bidinê de ew wî biwekilênin. Ema ê mezin balix bê yanî welew hinek dibêjin ino mazal ew mesûl e ser mesrûfa wan e ew jî ne welakin ihtiyatan ber izna wa bistênê. Ê min ez ez tfedilênim di xîlalê weke dibê tecrîbe heyatê de ino ê mezin bin ev jî ji deriyê me got terbiyet. Kurê te xort e di mal de meselen mezin e, fitrayî bidiyê de bê ibnî li yekî feqîr bigere mustehiq bê wê fitrê bidiyê de. Destê xwe bidiyê de. Bi destê xwe bidiyê de. Ji bo çi? Ji bo xatirê wî bielmêne ji aniha de. Fe bere ê balix wî biwekilênin bê em te diwekilênin û te fitra me derxî. Ema ê piçûçik ne hac ne hewce ne hacetî teklîfê ne ew tewkîlê ne. Belê. Pirsên me yê do jî hebûn seyda li cem we bûn. Belê mesele xwehke me pirsîbû mesele niyeta rojiyê ino herşev Wê bêje welle kafî ye ino serê Remezanê got ya Rebbî min niyet e ez vê hîva Remezanê tevî rojî bigirim. Taban li cem Şafiîye fuqeha exlebê fuqeha dibêjin tikrar. Yanî tebyîd û tikrar. Tikrar ino her şev bêje. Ji ber ne kafî ye serê Remezanê te got ez vê heyvê tevî bi rojî bigirim. Ji ber çi? Ji ber ku heyv heme ne kutlek e, ne îbad yanî ne îbadetek bi tenê ye. Her rojek cuda ye ji roja dî. Mesela niha însanek rojekê fitirî bê ji ber uzrek wî heye. Wê heyva Remezanê tevî qeza bikê wele wê rojê tenê wê qeza bikê. Fe ji ber wilo dibê yanî tikrar her şev Û ya dî tebît ino beriya fecrê beyîtan dibe ino ez ê rojî bigirim. Ev ne. Ya dî mesela nedirê pirsek hatibû mesela nedir yanî gotiye barê xwe giran kiriye gotiye dih berx yanî keno weke dibê zaroke wî nexweş bû ew haletek teng bi ser de hatibû fe got heger meselen Xwedê kurê min rehet bike ew filan tişt dih berx nedir. Fe li vir Xwedê Teala dibê la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Yanî însan gorî taqeta xwe. Ana wextê ku tu karibê ana wek min fêm kir ji derve ne jî li Almanya ne. Yanî hûn karin her sal yanî hûn nika yanî îsal hemikê hûn nikarin sal bi sal elmuhim di niyeta we de bê hûn nedira xwe pêk bênin inşallah. İnşallah qebûl. Belê Seyda ji xwe dîsa jî pirsek dawî hatî a mesela zekatil fitr her roj tê jî. Îro jî Seyda wî ji wer bêje û ji xwe mêxeleka xwe jî bi dawî bikin. Belê fitr 700 wereqe heta yanî û bêhtir yanî heta hezarî baş e û kefara fidye ew 600 wereqe ew jî çiqa yanî însan gorî yanî min ewsedî ma tut'imûne ehlîkum yanî gorî ve es'arê îro xela meîşetê yanî Yanî ne dibin 600 700 wereqî de bin û çiqa bilindtir bê çêtir e yanî. Gelekî spas Seyda ji bo we û va agahiyên girîng. Spasiya guhdara jî dikin. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de hetanî sibe li benda me bin eynî demê de bernameya Çirûskên Rojiyê berdewam hetanî heyva Remezanê. Muhammed bedr el budur Ente nurun ala nur Medhak yeşrahu's sudur Zikrak yeşfî.